Rojek çom Hewlêre bi hezkirinek têre. Rojek çom Hewlêre bi hezkirinek têre. Min dî yek walêre got tu çima hatî Hewlêre wî. Lêre keko lêre nizanim çi vêm jêre. Mêre lê ne camêre gef û guran diqêre. Çav û rû tune pêre va mudir begê Hewlêre. Lêre keko lêre nizanim çi vêm jêre. Mêre lê ne camêre gef û guran diqêre. Çav û rû tune pêre wa mudir begê Hewlêre. Çav û rû tune pêre wa mudir begê Hewlêre. Tev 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 delo. Ka minik behsa mudir begê Hewlêrê bike. Mixabin me nedixwest di vê astê de di vê pêvajoya hesas de ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan peyamek şangeya Kurd nêzî hev dibin. Hêviya tifaqê çêdibe. Me nedixwest em behsa tiştê wisa bikin lê ew rastiyeke me ye, rastiya civaka me ye. Şaşiyê ku heyî gere mirov rexne bike. Ji bo ku xwe rast bikin ji bo şaşiyê wisa nekin. Ew ne careke, ne du car e, ne sê car e. Tim tim ji aliyê Başûrê Kurdistanê bi taybetî malbata Barzanî û rêveberiya Hewlêr û Duhokê ya Behdînanê şaşiyê wisa dike. Belkî gotin giran be jî lê mixabin aşiqê celadê Kurdan e, aşiqê celadê xwe ne. Ji bo çi ez we dibêjim? Lê binêrin hunermendekî wekî Aydîn Hozan Aydîn ku hunermendekî navdar, hunermendekî serkeftî, pir bi hêzê Kurdistanê ye. Du cara çû Hewlêrê nehiştin, nehêlan here. Li balafirgeha Hewlêrê girtin zivirandin. Carekê yekê Nîsana 2008ê Carekê jî bîstê cotmeha 2008ê çû. Her du cara jî ji Hewlêrê vegerandin. Heta niha jî bersiv nedanê. Negotine sedem çi ye ji bo çi em nahelin tu bêyî Kurdistanê. Gotinê ferman ji aliyê jor e, navê te wa lîsta sor e. Yanî çi? Yê jor kî ye? Li gorî çi biryarê dide? Li gorî kê biryarê dide? Lîsta sor e. Lîsta sor çima tenê ji bo Kurdan lîsta sor heye. Li vir ne ji alîgerên Seddam yê Be'es bigre, ji mîta Tirk bigre, ji îtaata Îranê bigre, ji hemû xirabkaran bigre, nizam ji jina xelîfe Bexdadî bigre û nizam Kî bê bîra we? Birayê şer'e bigre hemû li Hewlêrê ne, cirî tê dewejin. Lê endamên kenekî derdixin, dîport dikin, dersînîr dikin dişînin. Çapmeniya Kurd binêrin, di serî de Stêk TV, Ronahî TV, Çira TV, Aryen TV, Dengê Welat, ANF û Jin TV. Hemû li Hewlêrê qedexe ne. Ji bo çi? Sebeb çi ye? Sedem çi ye? Kes nizane. Heta niha jî ne dibêjin çi qedexe ye ne jî guhê xwe dine îtirazê Kurdan. Tam wekî dîktatorekî. Lê binêrin aliyê din Anadolu Ajansî ku ya Tirkiyê ye, ya fermî ya Tirkiyê ye her roj Kurdan re xeberan dide, dibêje terorîst, dibêje nizam çî, ji her tiştî dibêje. Lê li Hewlêrê azad e. TRT şeş ya Caşa binêre li Hewlêrê azad e. Ew helwestê wisa mirov diêşînin. Binêrin Gugûş û nizanim kê û stranbêjê Îranî tînin 20 milyona ça te didî Cemşîd. Ça te 20 milyona Deştê min ecêb ecêb mirov nikare. Diçe keça Îbrahîm Tatlises tînî. Îbrahîm Tatlises tînî. Te behsa nizanim saet 200 hezarî dikî te didiyê. Lê hunermendekî wekî Aydin tu narî here Hewlêrê. Hozan Dîno te rê nadî here Hewlêrê. Çawa çêdibe? Ew çawa Kurdistana azad e? Tenê ji bo dijminên Kurda azad e gelo? Ji bo her kesî azad e ne ji bo Kurda tenê nebe. Niha jî herî dawiyê me bas nedike lê mixabin binêrin. Ew binêrin ekranê hûn dibînin ew faşîst. Faşîstekî Tirk e, lîstikvanekî Tirk e. Nijadperestekî Tirk e. Dema dagirkirina Efrînê de bi cil û bergê eskerî piştgiriya artêşa Tirk dike, dua dikirin, pere dida û niha jî çûye li Kurdistanê behsa milyona dikin pere dinê. Ji bo çi? Ji bo bê reklama van avahiya bike ku meaşê pêşmergeya dibirin didine wan faşîsta. Lê cem wî faşîstî. Ji bo ku dilê wî faşîstê Tirk xweş be newerin bêjin Kurdistan. A binêrin. Binêrin ew postera wan e. Binêrin çi dibêje. Dibêje nizanim Kazakistan binêrin binêrin Kazakistan û nizanim Almanya û Dubay û Tayland û her derê dibêjin lê dema tê Kurdistanê newerin bêje Kurdistan dibêje Erbîl. Erbîl. Te dît? Aha hûn ev in. Mixabin. Zihniyet xirabiye, zihniyet. Tirkiye binêrin, yani li başûrê Kurdistanê binêrin mixabin. Ji bo hewramî qedexe ye. Hewramî nikarin dibistanê zaroka hêlina zaroka de nikarin zarokê xwe bi hewramî perwerde bikin. Li Behdînanê heta bi Behdînî kurmanciya jorî perwerde tune tenê yek du pol e. Li zanîngeha filan tenê soranî ye. Li Mexmûrê bi latînî dixwînin, bi tîpê latînî, bi kurmanciya jorî dixwînin. Tîne zanîngeha gere herin soranî hîn bin paşê bikarin bikevin zanîngehê. Zîhniyetek wisa xirab lê li ji bo Tirkiyê, ji bo Tirkan zanîngeh hene. Zanîngeha Işık hebû berê ya cemaeta Fethullah Gülen bû. Piştî Fethullah Gülen têk çû, navê guherin kirine Tîşk û dana Erdogan ya Erdogan e. Bi Tirkî, bi zimanê Tirkî zarokên berpirsên Başûr perwerde dike, zarokên Başûr perwerde dike, dike rêveberê Başûr. Bi her awayî Başûr dagir dikin. Bi rêya çandî, bi rêya ziman, bi rêya perwerdê, bi rêya îstixbaratî, bi rêya leşkerî bi her awayî bi rêya aborî xwe xistine Başûrê Kurdistanê, bazar xistine destê xwe, her tişt xistine destê xwe tenê îlan nekirine ku dagir kirine. Lê berê ne Mesûd Barzanî ji tirsa Tirkiyê newêre bi Kurmancî biaxive. Peyama xwe ji bo Newrozê, ji bo paytexta Kurdistanê, ji bo Amedê dişîne. Çi dibêje? Bi Soranî diaxive. Ji bo çi? Amedê dizane Soranî. Temam Soranî ser sera ser çawa zimanê me ye lê Amedê fam nakin bi Kurmancî bêje qet nebe. Ji tirsa Tirkiyê ji ber ku Tirkiyê berê ji Iraqê re ji hişyarî kiribû sala 1930-ê gotibû bi şertê ku Ne bi kurmancî û ne bi latînî be em qebûl dikin. Bila soranî bila zaman tîpê erebî be em çi dikin bikin. Şert danî bi pêşiya Iraqê bi çaxê 1930-yê. Ya bi çîrokeke dirêj e lê wexwestin ji wê rojê heta niha mala Barzanî newêre cem Tirkan bi kurmancî biaxive. Mêjiyê wan yê perspektîfê bide gel, çanda gel biparêze, biafirîne, rê nîşan bide xirabî ye. Rêzefîlmên Tirkiyê ku her roj heqaretê li Kurda dikin, xeberan didin ji Kurda re, dibin werdigerînin, tercûme dikine ser Kurdî, wekî mînak, wekî model nîşanî civaka Başûrê Kurdistanê didin. Hemû bûne heyranê baş Tirkiyê. Ji bo çi? Ji bo wan rêzefîlma, rêzefîlmê ku ji wan re xeberan didin. Ew qas zihniyeteke paşverû yanî çawa mirov dikare bêje wezîra çandî bi kêrî çi tê? Wezareta çandî çi ye? Çi îşî dike? Gerçî ew ji çîrokê ketine ka ne ji serok wezîr maye, ne hikûmet maye, ne serokê herêmê hemû ji xwe dema wan derbas bûye hêj nekarîne hikûmetekê çêkin. Ez hatime çi dibêjim? Derê hewşê min berda ez bi dû bizinê ketim ez barim. Wê çaxê ez hema dengê xwe nekim ez çi bêjim? Xwedê rêya bîne ser rêya rast Xwedê we efra bike. Ma êdî ma em dua bikin em ça bikin. Em rexne dikin nabe em çi dikin nabe ma ya ku em dua bikin. Ez tiştekî bibêjim ew pereyê ku mala Barzanî dide wan neyarên Kurda dide wan tirşikçiya dide kesê ku li dijî PKK diaxivin dide wan kesê ku bê kêrkerî tişkê nayên. Bo nemûne jinekek hebû li Batmanê Digot ez ê bime namzed û ez ê dijî dem Partiyê, ez ê rikeberiyê bikim, ez ê bi ser bikevim, bikine û namzeda ser bi xwe. Çi bû? Bi mêjiyê xwe yê genî çû 157 deng anîn tenê. 157 bi pere kirîn ew jî. 157 zarokek derket bi kulan bigere 200 300 denga bîne. Bi pere bi pere û ew îmkanên ku televîzyonên Barzanî, Rûdawê, nizam ke û 24 û nizam çi çi piştgirî dikirin tenê 157 deng anîne li Batmanê. Çi dike? Digo radibû digo heqaret li jinê Kurd e, heqaret li dayikên Kurd e dikirin. Dayikên Kurd ên ku rûdinên behsa şehîdê xwe dikin, behsa malbatê xwe dikin, behsa kul û derdê xwe, êşa xwe, welatê xwe dikin. Danîbûn kişandibûn vîdeoyê sernivîsê henekê xwe bi slogana Jin, Jiyan, Azadî kiribû. Bi wî awayî, bi wê zêhniyetê û her rojê nizanim hevsarê wî min carek rexne kiribû jî gotibû nizanim hevsarê te destê kî de ye. Min hevsar tune lê em dizanin hevsarê te destê kî de ye. Hevsarê te ah destê wan de. Binêre di kêleka Hizbul Kontra Ya Hizbulayê ku ciwanên ku 17,000 welatparêzên Kurd kuştin bi girêdana berazan hemû di bîran de kuştin fetisandin asîd berdane ser wan. Di sê sal berê bû em çûne serdana cenabê Barzanî, Mesûd Barzanî. Alîkarê cenabê Serok Fazil Mîranî. Eyn weke mesela Fazil Mîranî. Min got ez ê ji wan re bêjim heyran hûn şaş in, em însanî demokrat in, xwedê eleqê me tune hûn kîjan rengî çarşefê xwe kin eleqê me ji we tune. Te şirîkê wan î hevsarê te destê wan de hevsarekî te li Enqerê yek li Hewlêrê ye. Te Batman nedîtiye te hatî dibî namzed. Gelê Batmanê gelekî azad e, gelekî xwedî perspektîf e, xwedî rêxistin e, xwedî helwest e. Ê wisa te di sandoqê de bifetisîne û wê bibêje ka kî berx e kî beran e. Heyfa min pereyê pişmergeyan tê, maaşê pişmergeyan ku mala Barzanî baweriya xwe bi kesê wisa tîne, kesê wisa nezan. Çawa tîne pere dide wan kesa baweriya xwe pê tîne. Ew qas jî heyf e. Ew qas bêhurmetiyê re rêbaza Barzanî nekin hûn dibêjin rêbaza Barzanî. Ew qas bêhurmetiyê nekin pereyê wan zaroka, pereyê wan feqîrcara belav nekin, nedine kesê nezan û bi wisa bi kêrî tişkê nayên bi mêjiyê xwe heqaretê li kurda dikin. Ew nabine tişt hûn bi wî yekê nagihîjine cîkî. Bi tifaqê, bi hevgirtinê, bi lihevkirinê, bi yekitiya neteweyî hûn dikarin bigihîjine cîkî. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan digot em kongra neteweyî çêkin, em hemû hêzên pêşmergeya, YPG, YPJ bikine yek, em dîplomasiya xwe bine yek, bila serokê hemû Kurdan, serokê hemû Kurda yanî serokê kongra gel bila birêz Leyla Zana û birêz Mesûd Barzanî bin. We ji bo çi qebûl nekir? Hinekî mezin bifikirin, neyên bi dû xwina nizanim haşa muezezê nekevin gîka wisa nezan ku rave heqaretê li jinên Kurd dike. Bi xwe jin e ez naxwazim tişkî bibêjim lê bi wî awayî bi wan nezana re hûn jî dikevin her asteke nizm xwe piçûk dikin xwe ew dikin. Heyf e heyf. Ez naxwazim tişkî bibêjim jin e lê me dizanî ez çi bibêjim. Me dizanî hevserê wî dest dikê de ew maseyên ku li ser rû dinê ji bo pereyan dilê wê naxele lê dilê wê Bi dîtina me dixele. Baş e. Kerem ke here Xwedê îştihayê bide te Muezzez. Dema bibîne xweş jin jiyan azadî.